Bînerên hêja, ez niha li taxek ji taxên bajarê Qamişlo me, taybetî jî taxa Hilêliyê ya bajarê Qamişlo. Li vê derê xelkên taxa Hilêliyê xwe kom kirine, weke tabûrekê ava kirine ji bo parastina taxên xwe ji kesên xirabker, kesên ku dixwazin ewlehiya herêma wan û taxên wan û bajarên wan xirab bikin. Niha li vê derê ciwan hene, kesên bi temen mezin hene, jin in, mêr in, dixwazin ku weke ku palpişt bin ji bo şervanên xwe, keç û xortên xwe ku di muziyên şer de şer û berxwedanê dikin. Ez li vir hinek peyam bigirim ya bi min ne baştir e. Ez bê çi? Ya bo. Hûn çi dibêjin îro we tabûra xwe ava kiriye hûn parastina taxê xwe dikin? Îro me tabûra xwe ava kirî em parastina tara xwe hilêliyê dikin û a gişî em bi dû eskerê xwe di bi dû cêşa xwe di bi dû rêve amê qeseda xwe de qeseda xwe de. Baş e bijî ji were ya bo tu çi dibêje? Belê. Hûn çi dibêjin îro we tabûra xwe ava kirî hûn palpiştin? Em wek gencên ê Qamişlo ê taxa Hilêliyê bi taybet grûpa Komîna Şehîd Aram. Em cahiz in, em li pişta hêzê xwe yî eskerî ne hem YPG û hem YPJ. Û em bi hêvî ne heme miletê Kurd rabe ser xwe îro roja Kurda yî. Û spas ji we re. Bijî ji we re. Ez li vir jî peyamekê bigirim ya dê tevî temen mezinbûna xwe tu jî û xalê min jî wilo. Hûn derketine vê derê parastinê dikin we çek hilgirtiye. Hûn dixwazin çi bêjin? Îro wekî jin em jî li kêleka hevalê xwe yê mêr em sekin in. Ji bo taxê xwe, malê xwe, namûs û şerefa xwe em parêzin. Ji ber ku rewşekî awarteyê, seferberî ye. Ji ber wêna diva be em şiyar bin. Daha bêtir em şiyar bin. Îro êrîşê ku ser Rojavayê Kurdistanê tê kirin, êrîş nî hovane ne. Diva bi gelê Kurd giş yek dest bi, yek dil bi ku îro em karibin em parastina taxê xwe ji ber va êrîşa em biparêzin. Zor spas ji bo te. Ji dema ku seferberî hatiye îlankirin, biçûk û mezin çek hilgirtî û parastina bajar û taxên xwe dikin binêrin, dayikên bi temen mezin in, çek hilgirtine û dibêjin ku em rê nadin. Çeteyên dagirkeriya Tirkiyê û çeteyên ku girêdayî hikûmeta Şamê ne, bajarên me xira bikin an ku bi hustek ji xaka me dagir bikin. Ev jî atmosfera taxa Hilêliyê ku nobeta xwe li taxê digirin.